Her milletek di cihanê de bi çand û gelepora xwe tê naskirin û helbet kesayetiyên hene kovê çandê li pêş dibin û pêşkêş dikin. Milletê Kurd bi çanda xwe pir zengîn e. Yek ji navnîşana vê çandê muzîka kurdî ye ku bi sedan hunermend di dîroka kurdî de hene xizmeta muzîka xwe kirine, yek ji wan Mihemed Arifê Cizîrî ye. Mihemed Arifê Cizîrî di sala 1912 de li bajarê Cizrabotan li taxa Mîr Elî ji dayîk bûye. Û ji zarotiya xwe ve ew îj dengbêjiya kurdî ya resen hez dikir. Lê di wê demê de gelek zext û zor li ser kurdan ji hêla dewleta Tirk ve hebû. Bi taybetî di şerê cîhanî yê yekemîn de ku bavê wî li gel bi sedan ji xortên kurdan ber bi seferbelekê ve dibirin. Mihemed Arif di ciwaniya xwe de tevlî welat parêziyê bû. Ji wê ew hate girtin û di zindana Amedê de 4 sal bihurand ji sala 1925 ta sala 1929. Piştre vegeriya Cizre û li wir demeke karê avkêşiyê kir û wê demê dest bi strana kir. Namazek ku dayîka wî dengbêjeke bi nav û deng bû. Bi taybetî di xwendina Mûlida pêxember de ku ew li ba Kurdan bi şêweyê dengbêjiyê dihate xwendin. Piştre Mihemed Arif berê xwe da dihokê û li wir gelek berhemên dengbêjî û stran li gel tambûra xwe pêşkêş kir. Arifê Cizîrî dikarî û dengbêjiya resen a Cizîrê û Serhedê bi şêweyê xwe yê taybet pêşkêş bike. Ûsa ew bû dibistaneke ku gelek ji hunermendên Kurdan ji wê fêrî muzîkê dibûn. Bandora Mihemed Arif li ser çanda Kurdî diyare duwarê muzîkê de. Koçawa dikarî bû ew qas berhemên Kurdî ji wendabûnê û her wiha ji talan û diziyê biparêze. Û di rêya zelaliya dengê xwe û bi têrên tambûra xwe dikarî bû bibe hunermendê ku nifşeke sax bi wî bandor bibe. Di 17 maha 12 sala 1986 de Bilbilê Kurdan wegu hezkerên wî ew bi nav dikin çû ber bi dilovaniya xwedê ve û li goristana Şaxikê li bajarê Duhokê hate binax kirin. Arifê Cizîrî bi laşê xwe çû lê bi deng û stranên xwe dê di hebûna milletê Kurd de sax bimîne. Îmad Kurdo, Orient News.